Rabbi Peygamber aleyhissalatu vesselam got çi? Qale Eba Zer, La ferqa beyne Arabî ve la Ecemî ve la ebyed ala eswed illa bittaqwa. Eba Zer, Ferq tine ye, tine ye, hevo Kurmanc e, hevo Erab e, hevo Forsî ye, hevo filan, ferq tine ye, tine ye. Hevo reş e, hevo hişîn e, vê însano reşik e, hevo hişîn e, hevo spî ye, hev Kurmanc, hev Ereb, hev Tirk, hev filan, ku tefrîqe tine, ferq tine ye illa bitteqwa, bitteqwa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. İhveti fillah. Kullu zunub iza tubte minha ilallah feyeğfiruha Allahu subhanahu ve teala lek velakin hunake zenbun azim la yeğfirullahu subhanahu ve teala leke hâze zenb hatta testesmih min sahibil alâqa ellezî gtebtehu ve tekellemt aleyh. Berê min ehlen we sehlen ji we re Xwedê û Pêxember ji we rozî bê sallallahu aleyh we sellem. Hîro dersekî ecar û dersekî pir muhim e gerek em rind golênin heta toliyê xêr e wextê e dibêm dersekî muhim e fi'len dersekî pir muhim e û pir însan hene gafîl in e ser tiştî di ê ekê ji we re nakina vê dersê do hewal dim. Berî gî ê îştîrak nekirî îştîrak kin û mubaşereten ey ez ji we dixwazim înnî vê fîdyo belo bikin bila çi qasî însan heyê lê sêr kin fêde jê bibînin ecir sewab ji min re û ji we re înşeallah îştîrak kin û tef'îl zirr ceres bikin Xwedê û pêxember ji we rozî bê û pêl awê bikin ê î'cab menê fîdyoyê me tefe'ul ser çê bibê û gî lê sêr kin û ji me re û ji we re ê dua bikin û ecr sewab ji me re û ji we re înşeallah bi ê Xwedê. Em werin ser dersê xwe. Bired min. Sekin. Nakna min got, Innî çi qasî guneh heye însan fî hal tewbe dike, tewbê nesûha îlallah, Xwedê Rebbil Alemîn tewbetê te qebûl dike û çi qasî gunê te heye Xwedê Rebbil Alemîn af dike. Vê tiştî me fehm kir. Welakin gunok heye se ti bike welew ti tewbe dike Xwedê Rebbil Alemîn vê gunê af nake illem şertê xwe heye. Şertê xwe çi ye? Bi xwe el-ğîbe wen-nemîme yo nîhîr û ti êlê birokî xwe bide. Ti ser filanî filanî denke ti tewbe dike temom te tewbe dikir. Heta ti nerê cem gênde ti vê re nebe filan min ser te deng kir qusûrê min af ke min af ke. Gênde te af ke xwe Rebbil Alemîn ê te af ke û nona gênde te af neke swî Xwedê Rebbil Alemîn te af nake. Welîzalik el-ğîbe wen-nemîme heva tiştîkî pir ezîm e cem Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm Wela yegteb ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lehme axîhî meyyiten fekerihtumuh. Rebbil Alemîn bi we re dibê çi? Dibê bihtanî û bi kesî medin û êlê kesî medin û şûra me neqilîn vir de wê de û ser kesî dem mekin. Ku win dixwazin win goştê birokî xwe win bixwin û gênde mirîye, yanî nakna halîyen e loşo ki ji we re wînim e dînim pêşê we û loşê birokî we e bi we re bibin bixwe. Birokî te mirîye û loşî gênde pêşî te ye û ev te re bibim rabi ji loşî birokî xwe bixwe. Tê qebûl kê, tê bixwê. Xwedê dibê fekerîhtumû, dibê îzen êlê birokî xwe mede, ser filanî filanî dem mekin, bihtonî û bi kesî medin, heger wan vê îşî bikin, rayê qiyametê Xwedê Rebbilalemîn êkê goştê benî Adem dîne pêşî te û êkê bi te re bibê bixwe. Rayê qiyametê Rebbilalemîn ê bi te re bibê ê bi te re bibê ebdî kul mînhu, kul mîn hâzâ lehmil âdemî, Ê bibe ya Rabbî ekê çû jî bixwim heva goştê benî Adem ê vê re bibe kema kunte te'kulhu fid-dunya kulhu l'an çû bi dinê de te goştê birokî xwe te dixwar û te eylê filanî filanî te dida te hesabê nakna nedikir yella bixwe xesbin en serî gende êkê bixwe xelas heva ezabî gende êkê jê bixwe û Xwedê Rebbil Alemîn ê çeya ki îçî cehennemê de welî'îyazû billah him li mehşerê êkê jê bixwe. Û him îçî cehnimê do cezoê gênde hono ye û ne bes hono, sekin. Hîro meselen em bibên tî rûniştî ti êlê filonî filonî didê. Filon hono kirî, filon hono deng kirî, jinê filon ser serqût e, filo jinê filon xwe himre û bûdre dikê û derdikevê, filon hono xwe dibînê, Filon zengîn e, filon fuqara ye, filon qîzê ginde ne rinde ne. Sekin ho, hinek hene sibê heta hîvarî rûniştine, bes êlê filonî filonî didin û nizanin innî çi qasî gunê vê tiştî mekine û mezin e û ezîm e cem Xwedê Rebbilalemîn. Fewelî zelik ekber heram însan rûnê û ser birokî xwe denkê filon hono kirî, filon hono gotî, filon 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 nizam çi, îşê we bi kesî tine yê ebeden. Heger win biterkînin, biterkînin, Xwedê Rebbilalemîn ê we af kê, se win nizanin innî hoqa gunê wî heye. Û no no se win dewam kin ser filonî filonî denkin, sekin cezoî ginde û ezabî ginde çi ye. Hîro tu bi rojî yê. Temam, erê ez ê bi rojî me. Tu bi rojî yê. Welakin heger tu ser filanî filanî denkê tu were heqîqet ecir û sewab ji te re namînê. Te rojî girtî temam te girtî welakin ecir û sewab ji te re namînê xêr e bes tu êlê filanî filanî bidê û behtaniyê tu bi filanî filanî bidê sewab sewab ji te re namînê bi rojê te ho û vê îşî mekin. Rûkê Pêxember sallallahu teala aleyhi ve sellem got siba winkê rojê bigirin û bes bo fitara yanî şîva bî û xoca azan da mexin heta wîn îzin ji min dibin. Hikmetik bi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê tiştî ro heye hikmetik. Te çi til hikmetê Rebbil Alemîn zanê û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Caro Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê îşî nekirî. Eceb çi heye Xwedê zanê. Û pêxemberî wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku siba we rojê girt bo şîva nên mexin heta win tên cem min win îzin ji min dibin. Temam. Bo royê din milet gî rojê girtin bo hîvar şîva xoce azan da hatin cem pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em nanê xwe bixin fitarê xwe vekin. Got temam fitarê xwe vekin. Xwedê qebûl ke înşallah. Temam her kes çû malê xwe. Di jin hene Fey dikin innî werin cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem îzin ji gênde bibin menê bixwin. Ferobîn merîkî şondin hat cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem got dê êksik hene di jin hene î bi rojin e û fey dikin werin cem te menê fitarê xwe vekin yanî nanê xwe bixwin şîva bî û şîva derbas bî innî welakin fey dikin werin cem te ti dibê çi? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got bilo naxin. Temam. Hatin cem vê însana hat lê xist hat cem vê jinana got Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi we re dibê mexin. Heta îzin bi we bê. Bû Yasîna. Dîsa merîkî şandin em birçî ne, em bixin, em nexin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsa îzin neda wan. Bû nîv şev. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem îzin nedan wan. Ferobî got çi? Got here banî ke bilo her de kowanê cem min. Bi vê însêno re got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem merîkê re got, got her banî ke bilo her de kowanê cem min. Lê xistin hatin cem Pêxember aleyhi selatû weselam vê dijinina hatin cem gênde. Pêxember aleyhi selatû weselam got rûnin, rûniştin. Got nokna wan her de kon bi rûjin e? Gotin erê ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem em bi rûjin in. Got na wan ne bi rûjin e. Wan ne bi rûjin in. Got di qedeh ji min re wînin, rabîn di qedeh jê re hanîn. Got her yek qedehek bi destê xwe bigirin, girtin. Got pêçê xwe derxîn û hit devî xwe kir. Jinke ku we kir, bi ê din re jî got we bike, we kirin. Wextê we kirin, medî gindil hev ket û verşî. Verşîn, verşîn, gî xûn û goştê benî Adem wel'iyazû billah heta qedehê avê tijî bî. Qedehê avê tijî bî, gî xûn û goştê benî Adem. Pêxember aleyhî selatû weselam li wan nerî. Got Seî ser tiştê di helal We rojê xwe we girt yanî ser sihiro, ser tiştê helal, we tiştekî helal we xwar, we rojê girt. Nakina we rojê xwe we vekir, bes welakin bi tiştê heram ne bi tiştê helal. Sibê do heta hîvarî tu gênde de wan her du ka rûniştine. Win eylê milet didin, hev hono kirî, filon hono kirî, filon hono kirî, filon ne pok e, filon ne rind e, filon win nifir li filonî filonî dikin. Go ala esas win bi rûjin e. Noko we rûjê xwe we vekir welakin bi tiştê herom we vekir. Sekin, îbretekê ji vê qisseto hilînin. Hîro win bi rûjin e ne? Erê, meselan zahîrîyen win bi rûjin e. Welakin werin ke ecir û ke sewab, Sewab ji we re tune ye xêr e. Merî sibê heta hîvarî rûdinê eyle filanî filanî dibe û ser filanî filanî dendike. Îşê we bi kesî tune ye. Ser kesî dem mekin. Eylê kesî medin. Tiştîkî pir heram e. Kema leke irdun fe inne linnâsi a'radu Wekî şerefê te û namûsê te heye ê alemê jî heye. Ser êksika û jina û filanî filanî dem meke Allah yirda alêk îşî te bi kesî tine ye. Fîtna meke. Şehadetü zûr bihtaniya bi filanî filanî mede. Yek îşik nekirî mebe innî kirî û tu sûn dixê ser vê tiştî, vê tiştî biterkînin. Merî vê îşî neterkînê û bernedê, Tu çiqa roje bigire, tu çiqasî emel tu bike ne meqbûl e cem Xwedê Rebbilalemîn û xêr e çî îşî te bi xelqê Xwedê Rebbilalemîn û bi mexlûqatê Xwedê Rebbilalemîn heye û bi filanî bi filanî heye. Lew tu ji Xwedê fey nake. Bila çî çi kano fey û heya cem te hebe ji Xwedê Rebbilalemîn wextê tu rû dinê û te eylê filanî filanî didê. Heva xak ser xakê xwe dendike. Heva jineke meselen ser bûkê xwe dendike. Heva dêk ser bûkê xwe dendike. Bûk ser xwesê xwe dendike. Ê din ser filanî filanî dendike. Sibê heta hîvarî rûniştin û eylê filanî filanî didin ha. Seke yanî Pêxember eleyhî efdal selat we selam dibê, dibê heger win rûnin, win bihtanî û ser filanî filanî bidin, win ser filanî filanî şûro bikin, go heger sekirî, sekirî, Heva navê xwe Nemîmê û heger nekirî heva navê xwe Buhten, Buhten, yanî ji du halî de tu xelas nabê, welîzelêk ser kesî dem meke. Welxîbe çi ye? Tu derê meselen ser filanî tu şûro dikê, tu dibê filan, filan meriv filan îşî kirî bi xwe nekirî, tu behtaniyê tu yanî bi gêndi didê. Vê tiştiyê Xwedê Rebbilalemîn af nake ûa ûa ûa. Pêxember aleyhî selatû wesselam got win zanin muflîs kî ye? Gotin Allah we Resûluhu a'lem sallallahu aleyhi we sellem. Got ê perê xwe tune ye em zanin heva muflîs e. Got no no no. Got el muflîs ye'tî yewmel qiyame qed îgtabe hâze we nemme hâze. Royê qiyametê însanîkî tê ser filanî deng kirî, bihtanîya bi filanî filanî doy yanî karî ginde û îşî ginde bes bihtanîya û eylê filanî filanî bide. Temam bilimê bi avdaz Bi roje merîkê hecî ye. E maşallah çi îşî dirind heye gî kirî dinê de. Emeliyet salîh gî kirî. Bes karî gende sibê heta hîvarî filan filan hana kirî filan hana kirî eylê filanî filanî didê. Heva royî qiyametê ê werê. Hîro heqê min heye. Heva ser min deng kirî. Temam. Rayê qeyametê Xwedê Rebbilalemîn ê min re bibe heqê te çi ye? Ebdî. Deng ke. Ez jî bibim ya Rebbî ez heqê xwe ji filanî dixwazim. Heqê te çi ye? Û Rebbilalemîn zane. Ez jî bibim ya Rebbî vê însano eylê min dido, ser min deng dikir. Vê tiştî ê ez zanim ha. Se ez nizanim Rebbilalemîn ê bi te re bibe. Ê bi te re bibe filan were hele were viro. Biskin. Neam ya Rebbî. Emrê te ya Rebbî. Ebdî. Te vê însano te dî erê ya Rebbî heva tim eylê te dido sibê heta îvarî ser te den dikir. Ya Allah! Ez nizanim. Ez merîkî fuqara me ez î li malê xwe rûniştimê nav jinê xwe û qiçkê xwe ilmê min bi tiştîkî tune ye. Ez zanim kî ser min den dike û kî eylê min dide. Ez çi qasî sewab radikim sewab radikim û çi gune cem min heye gî radikin ser min. Bilo ser min den kin. Bilo eylê min bidin. Xêr e, çi qasî ecir û sewab heye ji te re dişîne û çi qasî gune ser te heye gî re dike. Bilo eylê we bidin. Zirar tine. Ferebbilalemîn ê vê re bibe heva ser te den kir. Filan rû rûniştî filan ser filan îşî ser te den kirî. Bihtanîyo bi te dewe. Ser jinê te den kir, ser qîzê te den kir, ser nomîsê te den kir, ser qiçikê te, ser ewlodê te hev hev hevayî vê însano heva hev ser te den kir. Ê ya Rebbî ti zanê. Ya Rebbî ti zanê. Rebbilalemîn ê vê re bibê çi? Ê vê ro bibe roke ji li miyê xwe bigên dide. Vê çoxno meselen em bibên wella pere û reşwet û der vê tiştî tine tine royê qiyametê. Xwedê Rebbilalemîn heqa Xwedê Rebbilalemîn Erhemerrahîmîn heqê te êkê ji çavî gênde bibe. Ê vê ro bibe çi qusî sewabê li mê cem te heye Rebbilalemîn ê rokê ê bi te dê. Temam, te heqê xwe bir, temam bir. Yekî din ê were, ê bibe filan were, ê were. Te vê însano te dî erê ya Reb, heva eylê te do. Filan rû, filan saet rûniştîbî, ser te deng kir. Û behtonîyo bi te do, do yanî ser te deng dikir. Ya Rebbî tu zanê. Ê Rebbil Alemîn vê re bibe yella. Ya melaîketî, sewabê rojê gênde rakine bi gênde din. Ê herê. Ê sisê êwarê sewabê hecê gênde. Ê çarê êwarê çi xêr û sewab û der kirî ê jê bibin. Heta temo ne însan ala esas misliman e. Dibê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sewabê vê tiştî tune yê heye. Sewabê vê tiştî ê jê rokin ê bi yekî din din. Vi derê cem gênde tişt namîne ecir û sewab namîne. Yekî din ê were ê bibe Rebbil Alemîn ê bibe filan were heva ser te deng kirî. Ê ya Rebbî ti zanê. Teyib em bibên meselen sewab cem vê însano nemo ne? Sewab cem gênde nemo. Ê kê çi bi te dê? Dibê feye'xuzullahu min seyyi'atih yanî çi seyyi'at cem min heye Xwedê Rebbil Alemîn ê ji min rokê ê çekê ser gênde. Sekin ho subhanallah. Teyib tişt nemo hevo ser min deng kirî û bihtoniya bi min do. Ser min deng kirî û heqê min lê heye. Tayib ti emel sewab cem gêndin nema. Xwedê gî belo kir ser filan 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 filan. Herkî ser milet deng dikir. Tayib heqê min e ez dixwazim. Heqê min çi ye? Rebbil Alemîn ji çi qasî seyîet cem min heye ê rokê ê çekê ser gêndin. Qal feyeqûlu subhanehu we teala xudûhu wermûhu fî cehennem. Neûzûbîllah. Xudûhu wermûhu fî cehennem. Bigirin, yoqê gênde bigirin, ser rûçkî gênde bixweşînin û çekin î çi cehennemê de. Qal fete'tîl melaîke we tumsîku bihî we termîhî fînnar wel'iyazûbîllah. Ê çekin î çi cehennemê. Ya Allah, ya Allah. Weylun likulli humezetin lumeze. Ellezî cema'a malen we eddedeh. El humeze we lumeze vayî hono rû dinin, pispiso dikin, jin bi hev re rû dinin, seki seki filan hono hono kirî, seki vê jinko te dî heva yekî ne hindik e. Filan jino te dî heva yekî neûzûbillah, yekî ne rind e, yekî xweyîn e, yekî şerefsiz e, yekî heqsiz e, yekî nizam çi ûa ûa ûa. Ma yelfîzu min qewlin ma yelfîzu min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Tu çi deng dikî, tu dibê çi, tu nabê çi, di meloîke hene îş te re yozmîş dikin. Şer û sewab welî zelêk wextê tu ser filanî filanî deng dikê melaîke ji te re yozmîş dikin heva tu kê pêşî çavê xwe bibînê royê qiyametê welî'iyazûbîllah. Royê qiyametê men kane lehu wechan fî'd-dunya Men kane lehu wechan fî'd-dunya voyî ê bi du rûçik Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ê bi dinê de du rûçikê xwe heye çû yonî du rûçik? Mesela ê were cem Şêx Hesen cem min ê bibe Şêx Hesen tu çiqasî însanekî rind e. Ê here cem yekî din ê bibe Şêx Hesen însanekî ne rind e. Vê adeto cem ginde heye. Bi rûçikî te tiştikî welakin ji pişt te do tiştikî. Bi rûçikî te do ya Letîf Konê te hilgirê herkî ji te hez dikê. Ema ji pişt te do çiqasî eylê te heye û ewê te heye gî ser te den dikê. Tu şûr û tu tu ew bi ser te do nêlê. Filan hono ye, filan hono, filan hono ye. Tebî axî noklo tu cem gêndi bî. Te bi rindî û te ser gêndi den dikir. Û xêr noko be'dî tu cem gêndi tu derket tu eylê gêndi didê. Korê gêndi hono ye. Madem tu hono yê tu bi du rûçik o. Royê qeyometê êkê di ziman ji te re ji orê cehenimê Xwedê Rebbil Alemîn ji te re êkê çêkê. Neûzû billah bêlî yê wextê mehşerê bêlî yê înî tî însanekî ti ser filonî filonî ten dikir. To vilê ê çekin cehenimê wel'iyezû billah. Birêd min, xakê di min, Ûa ûa ûa. Çi qasî emelê di rind cem we heye, çi qasî emelê di salih cem we hebe, bi mucerred win rûnin ser filanî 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 win deng kin. Win çi qasî tewbe dikin, win çi qa emel bikin, emelî we gî derê ho. Ûa. Ser kesî dem mekin. Eylê kesî medin. Behtonîyo bi kesî medin. Vê tiştî ekber heram e. Ekber heram e, ekber heram e. Ti kê tewbe dikê, Xwedê ê te af kê. Welakin şertê tewbetê heye, innî tê warê cem min, tê bibê Şêx Hesen wellahî min eylê te do. Qisûrê min af ke. Min af kir, Xwedê ê af ke. Min te af nekir, Xwedê af nake. Welîzalik, xêr ekê xwe bin vê tiştî bike. Xêr ekê xwe pêgîne vê mecalî, ez ser filanî filanî denkim, îşê min bi wan tune ye. Ebû Bekir Siddîq radiyallahu anh çi dikir? Tim kevirkî çûçik dikir bin zimanî xwe. Hûn zanin xêr e. Vê ro digotin ya Ebû Bekir manê çi tu wê vê kevirî çûçik tu dikê bin zimanî xwe? Got manê wextê ekê denkim kevir bin zimanê min heye ez pê bihesim innî tiştîkî heye bin zimanê min vê kevro ê min bizikirîne innî ya Ebû Bekir eylê kesî mede. Eylê kesî mede, Rebbil-Alemîn te dibînê û Rebbil-Alemîn ê te muhasebe dike. Welîzalik, vayî hîro ê ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dendikê kî ye? Ê ser eshabe dendikê kî ye? Ê bihtanîya bi Pêxemberî me do sallallahu aleyhi ve sellem kî ye? Ê ser şerefê Pêxemberî me sallallahu aleyhi ve sellem denkir kî ye? Hesbinallah ve ni'mel wekîl la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm Ecebûn bi oxiretê nov kirin Ecebûn bi mirinê xwe win nov kirin Eceb ji vê sikinandinê ber destê Xwedê Rebbil Alemîn win nov kirin Noka hîro meselen me bînê te û nefsê xwe meselen tu hîro li mal de rûniştî tu ser filanî filanî dendikê ne esas innî kes te nabîne û tu kes nizanê Ji vîr meke Rebbê te bi te re û te dibînê û zanê Ji vîr meke royê qiyametê Wextê mehşerê, êkê bon te ke êkê bi te re bibe ya ebdî fulan. Tê bîrê te wextê te ser filanî filanî deng kirî. Tê bîrê te wextê te filan gunakariyê te kirî. Cem te te ji vîr kirî, bes Rebbê te te bes Rebbê te ji vîr nake. Rebbil alemîn ji vîr nake. Gî zanê te çi kirî, te çi nekirî. Rebbil alemîn gî zanê. Îzan meselê nemîmê berdin. Hev ne karê me ye. Û ê min ez hinoko jî nesîhet dikim li wecihillahî teala eyî însan yanî hîro meselen bila ser youtube bê ser telfizyon bê ser eyî bê kî bê ha bi şekil am ez den dikim bila fîtne nav milet çê nebê hîro wextê tu rûdinê tu dibê filan hano kirî filan hano kirî û evê îşî meke. Bilo fîtne çê nebê nov însan û nov mîllet. Pêxember aleyhî selat we selam dibê El fîtne, el fîtne naîme. Fîtne bi xwe xew kirî. Le'enallahu muqidûha. Fîtne xew kirî. Le'netê Xwedê Rebbil Alemîn ser vî însanî heye kîjanî însano vê însanî ê fîtne rodikê. Yanî fîtne çêdike, fîtne çêdike nav însan û nav mîllet. Em merînê, em yanî em kurmanc ne. Em xwe bi xwe ne. Yanî em bi zimanê xwe em den dikin, rind elhemdulîllah kesî ji me fehm nakin. Pir hene meselen wextê yek ser filanî filanî den dike, eylê filanî filanî den dike, milet nizane çi heye çi tune ye. Dibê eceb çi heye? Dibên çi hevno? Xêr robîne hevnoz robîne ser hev. Meselê youtube û ne youtube Xwedê ji we rozî bê Xwedê û pêxember ji we rozî bê. Bilo hezkirin bi dilê we do hebê. Hezkirin hezkirin. Bilo tesamuh cem we hebê. Xwedê Rebbil Alemîn dibê El-kazimîn el-gayz wel-afîn anîn-nas. Wextî însan xûli dibê xwe digirê. Û însan vayî af yanî af af Birokî xwe af dike. Hevno vî însano mehbûb e cem Xwedê Rebbil Alemîn. Eylê kesî medin. Ser kesî dem mekin. Bilo fîtne çê nebê nav me do nav însanê di me. Ez balê xwe didim. Hîro yekî rûniştî dibê filan filan hano kirî. Ê din dibê filan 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 hano kirî. Vê tiştî biterkînin. Vê tiştî berdin. Vê tiştî û vê îşî neye û qme ye. Em misliman in. Em ji ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem vê tiştî negerek. Her kes rizqê xwe li Xwedê Rebbil Alemîn. Her kes li îşê xwe sekin. Her kes li şixilê xwe sekin. Ûa qurmî ji kesî mebin û ser kesî dem mekin û eylê kesî medin. Wellahî Rebbil Alemîn ê te muhasebe dike ser vê tiştî. Ê te muhasebe dike royê qeyometê pêşî dinê alemê gî. Ê te ro bibe ebdî te ser filon filonî te den dikir. Ebdî te fîtno dikir nov filon û filon. Ûa, ûa, ûa. Vê îşî mekin. Ê ser filonî filonî den dike tewbe dikin, îstîxfor ke, jê re îstîxfor kin. Helik te heye, înî bilo te af ke, ew ti jê re îstîxfor ke. Ti bibe ya Rebî min ser filon min den kirî, estixfirullah we etûbû îlallah en fulan. Ya Rebî min jê re îstîxfor kir gunê min af ke. Em însanînî semûh ne. Pêxember eleyhî efdalus-selat wes-selam sekin îbret ji gêndê hilînin. Wextê fetih Mekkê û Pêxember sallallahu aleyhi we sellem qezenc kir û vexwar sallallahu aleyhi we sellem hinek hene bûn esîr, esîr hûn zanin esîr çî ne, esîrê herbê girtin, hinek hene ji kofir ji muşrikîn girtin hanîn cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Fe Pêxember eleyhî efdalus-selat wes-selam Qale Ma tezunnune innî sani'u bikum? Hevno ne esîr in e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrik ê bidê ev wano gî bikujin. Bes hoşo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem însanekî semûh bî, semûh bî sallallahu aleyhi ve sellem. Got win dibên çi? Çi ra'yê wa yonî ez ke bi wa çi bikim? Vê kofirno, vê muşrîkno Sekin ho Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne got innî îslam bibin ez yê we berdim. No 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 no. Hisê xwe nekin. Got win dibên çi? Qalu kerîm ibn kerîm. Ti însanekî kerîm ê ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ti însanekî ehloqê te rind e. Em te nas dikin, em zanin ti çû ye ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Qale izhebu fe entum tulaqa'ul an. Got her minî we af kirî minî we berdayî. Ya Allah! Sekin. Yanî vê însanino ê ber destî Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem hevno esîr in, kafir in. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heger emrik bido ê gî bikuştono. Bes haşa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Got herin herin. Ruh fî sebîlillah. Gî berdon. Seke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çiqasî sebûh e. Sekin Pêxember aleyhî efdalus-selat wesselam çiqasî însanekî Semûh bî eleyhî efdalus-selat wesselam. Win jî wekî Pêxember bin sallallahu aleyhi ve sellem. Bila ehloqê we wekî ehloqê Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem. Bila ehloqê we wekî ehloqê eshabê Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem. Ser kesî dem mekin, eylê kesî medin, tewbe dikin, îstîxfar kin û xasseten vê mihê, mihê melûm, mihê roje Tewbe dikin, îstîxfar dikin, miyê xwe bikin, rojê xwe bigirin, ê rojê nagirê bigirin. Tewekkelû alallahil wahidil ehad. Û tiştêd heram û muherremat berdin Xwedê ji we razî bê. Îzen Îyyakum wel xîbe wen nemîme. Ser kesî dem mekin, eylê kesî medin. Vê dersa min ji we re hewl da, menê bes win zanibin înnî vê tiştî çiqasî heram e û ê min wextê ez den dikim bo Xwedê Rebbil Alemîn e den dikim. Ke yanî awê min bi kesî tine ye, wextê ez dibêm ser kesî dem mekin û bilo fîtne çê nebê me bînê me bîney me û şe'bê me û kurmancê me Xwedê ji we razî bê bilo milet rûnenin ji xwe re me nekenin Xwedê ji we razî bê bilo dilê we semûh bê ji ji hevde hez kin bilo dilê we yek bê menê qane bê em pêş do herin pêş do pêş do ne em tim şûn do bimînin. Pir însan hene dibê ya Şêx Hesen xêr em pêş donorin, xêr em pêş em pêş donorin. Na heta em ji hevde hez kin. Na heta em xêrê hevde bixwazin. Heta Xwedê Rebbilalemîn ne em hevde were rehmê heta Xwedê me were rehmê. Wayê lê no. Însan hevde yanî bi hev re musamih bê, em hevdu were rehmê, heta Xwedê Rebbilalemîn me were rehmê û gunê me af ke. Xwedê û Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ji we rozî bê. Xwedê Rebbilalemîn gunê me af ke û ê we û ummeto Muhammed gî sallallahu teala aleyhi we sellem Allahümme amîn ya Reb. Rokê Bîlalî Hebeş û Ebû Zer el-Xefarî radiyallahu anhumî bi hev re şûro dikin, den dikin bi hev re, munaqeşe dikin. Şûrekê ji vir, şûrekê ji vir, win zanî yanî însan e. Rabî Ebû Zer el-Xefarî vê re got çi? Qale yebne sewda. Bîlal Gulxano qale Eba Zer etuayyirnî bi ummî? Ti, ti vê şûra min re dikî? Ez loyî reşik im. Dema Bîlalî Hebeş bi xwe reş bî, Hebeş win zanin çûne radiyallahu anh. Got loyî reşik. Got Ebeder ti vê şûra min re dikî? Hesê xwe neke. Lê xist Bîlal û Hebeş û hat cem Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fa vi derê got çi? Bîlal, Esselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekat. Qal ve aleyke selam ve rahmetullah. Sakir Bîlal î xoli bîye, di dêgirî qeherîye. Rabî Pêxember aleyhi salatu ve selam, Qale ma leke ya Bîlal? Lima tebkî? Lima ente gadib? Tu xêr xolî bîye, tu xêr di dêgirî. Qale ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, inne Eba Zer ayyarenî bi ummî. Ebu Zer el-Gefarî min re got loyî reşik. Got Eba Zer bi te re we got? Got e. Got her ji min re bonê kin. Çûn bonê kirin Eba Zer el-Gefarî hat cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Fe Pêxember aleyhi selatu ve selam lê nirî, Qale Eba Zer a'ayyertehu bi ummih? Ti vê re dibê loyî reşik? Inneke mri'un fîke athar el-cehl. Ti hîn ti cahil i. Ez li rûçikê te dinirim, hîn cehl cem te heye. Caro mero bi birokê xwe re vê şoro kirî. Îzheb westesmih minhu yella. Here cem gende bilo te av kê. Rabî Ebû Zer el-Xefarî lê xist û hat cem Bîlal. Goya Bîlal Xwedê ke min av ke, qusûrê min av ke. Wellahî nizanim çû vê şoro ji devî min hat der e nizanim. Xwedê ke min av ke. Ya Bîlal, ya Bîlal min av ke, ez têm lingê te, têm destê te û didê girî. Rabî xwe lê xist erdê, xwe çekir erdê kî? Ebû Zer el-Xefarî. Xwe çekir erdê. Fe vê got çi? Qale ya Bîlal da'a qedemeke ala reqabetî. Lingê xwe dîne ser stê min. Kî wa dibe? Ebû Zer el-Xefarî bi Bîlal re wa dibe. Qale la, wellahî len ef'al. Qale wellahî sewfe tef'al, got wellahî tu kê wa bikê. Lingê xwe rake û dîne ser stê min. Ebû Zer el-Xefarî Bîlêl re wa dibe. Dibe lingê xwe rake û pê li stê min e. Got ez ziwa nakim. Got ez ziwa nakim. Got tu kê wa bike û min sûnd xwar. Got ewa nakim. Dilê gende nagirê. Çi wê kê wa bike? Sahî sûnd xwar bes dilê gende nagirê wa bike. Hevno dilê xwe birehmîne radiyallahu teala anhum. Got illem ti bi lingê xwe do tike pê listê min e. Ya Bîlal tike wa bike. Qale wellahî len ef'al. Got ev te re dibêm wa bike. Got ewa nakim xelas. Rabe wella min te af kirî. Bi zûrê wana girt û yaqê gindi girt û rakir û Ebû Zer el-Xefarî rabî û didê girî 17 hemîzlemîş kirin. Rabî Pêxember aleyhî selatu wesselam got çi? Qale Eba Zer La ferqa beyne erebî wela ecemî wela ebyed ala eswed illa bîtteqwa. Eba Zer, ferq tine ye, tine ye, hevo kirmanc e, hevo erab e, hevo forsî ye, hevo filan, ferq tine ye, tine ye. Hevo reş e, hevo hişîn e, vê însano reşik e, hevo hişîn e, hevo spî ye, hev kirmanc, hev ereb, hev tirk, hev filan, got tefrîqe tine, ferq tine ye illa bîtteqwa, bîtteqwa. Xwedê dibê Bîsmîllahirrahmanirrahîm, Înne ekremekum îndellahi etqakum. Xwedê nabe ti kurmanc e, Xwedê nabe ti ereb e, Xwedê nabe ti tirkman e, Xwedê nabe ti îngilîzî ye. Xwedê Rebbilalemîn bi te re nabe ti reşik e, Xwedê Rebbilalemîn bi te re nabe ti spî ye, Xwedê bi te re nabe ti sûr e. Na, na. Înne ekremekum îndellahi etqakum. Kîjanî ji Xwedê mekin bitirsê û îbadetlaqiya ji Xwedê re bike, Heva Kerîm e, vê însana cem Xwedê Rebbilalemîn mehbûb e. Xwedê ji wî hez dike. Bi te re nabe ti kirmanc, ti ereb e, ti ecnebî, ti frans e, ti tirk e. Lûnê te reş e, lûnê te spî. Cem vê tiştî cem Xwedê Rebbilalemîn tine ye, Înne ekremekum îndellahi etqakum. Welîzalik Pêxember aleyhî selatu weselam got Eba Zer, La ferqa beyne erebî wela ecemî wela ebyed ala eswed illa bîtteqwa. Sallu ala Resulillah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Îzen Xwedê ji we rozî be. Em gî yak in e. Em gî ji ummeto Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bilo tefrîqa me bînê me do çê nebe. Ser filonî filonî dem mekin eylê kesî medin Xwedê ji we rozî be. Bilo em hevdu werin rehmê Heta Xwedê Rebbilalemîn me werê rehmê wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Errahimûne yerhemuhumurrehman, îrhemû men fîl ard yerhemkum men fîs sema. Merî bi rehm Xwedê jê hez dike. Xwedê Rebbilalemîn jê hez dike. Îrhemû men fîl ard, hevdu werin rehmê, yerhemukum men fîs sema. Hûn hevdu hatin rehmê vê erdê de, Xwedê Rebbilalemîn ê we werê rehmê. Na Kî ser filonî filonî den dike, abo Şêx Hesen vê derso hewil do, înî tiştîkî heram e, welew em rûji bigirin, em digirin sewab ji me re namînê. Em êlê filanî filanî bidin royê qiyametê çi qasî sewabê me heyî gî dibe. No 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 eûzûbillah ez ê tewbe dikim tewbe tewbe ya Rabbî estexfirullah min ser kî min deng kirî tewbe estexfirullah jê re ya Rabbî Xwedê min af ke ya Rabbî. Tewbe dike tewbe nasûha û vê îşî mekin nemîmê xîbê û nemîmê ne gerekê we ye û fîtne mekin nav millet Xwedê û pêxember ji we razî be. Kema leke irdun fe inne linnasi a'radu wekî şerefê te heye ê millet jî heye dilê xwe sofî bike ji Xwedê re tewbe dike Xwedê Rebbil Alemîn me werê rehmê û we jî û ummeto Muhammedî sallallahu teala aleyhi we sellem. Emîn okno înşeallah cem min çend telîq hene ez ê cewabê we bi we dim çi meselen sual hene ez ê cewabê we bi we dim înşeallah tolê fîdyo înşeallah vê derso we eciband ji vîr mekin belo bikin. Bilo milet fêde jê bibînin û ecir sewab li we gînê û li me gînê jî. Xwedê û Pêxember ji we rûzî bê. Subhanakallahumma we bihamdike we la ilahe illa ent aleyke tewekkelt we ileyke enebt we enne Muhammeden abdike we resulîke sallallahu aleyhi ve sellem. Manê meselê fitro mubarek got nome şit bi dêkê Xwedê ew dêk bi quçikê Xwedê el furû wel usûl xok bi xokê Xwedê birok bi birokê Xwedê welakin ê muhtec Yufeddel innî em merî xerîb din, welakin se meselen brokî te, xokê te, vano mekin fuqaran û bi hacê ne pê de. Xêr e manê çê mero nedê furû û usûl, şer'e nehî dikirî vê tiştî, hevo dêko te ye, ew hevo ewlêdo te ye, heqê wan li me heye innî em hono lê binirin, ne em zekotê xwe û sedeqa bidin. Ne we ji min fehm kir? Û sedeqet el fitr manê mokîne hevo ne duxirîye. Hinek hene dibê sedeqet fitr ê mokîne hevo ne duxirîye. Manê hewşê ne duxirîye. Ê qiçik bi zikê dêkê do hey dibê em fitrî wî bidin hew jî ne duxirîye. Giştiko vê tiştî ne mueked şer'en. Kî xoşê kî heye zekot fitrî gênde winkê bidin. Zekot fitr winkê bidin. Ê nexoş nexoşê muzmin yonî nexoşî ginde çê nobê heto mirin îşallah xwedê rehetiyo bidê hevo çend rû xor her rûyê meselen çel weraq ê bidê hevo li Tirkiyê ema dewletê Ewropa hinek 8 euro hinek hene 10 euro didin no ne wezonî ê rûji xorî meselen 20 nehe rû her rûyê meselen çel weraq ê bidê si rû meselen her rû meselen çel weraq tê bihesibînê si rû Çend meselen çend weraqine tê bidê ne te wezonî bilo serî mihê were rojê meselen bû temom hîro sir rû temom bî te hîro xwarî çiqasî heye meselen te çend rû xwar sedeqetil fitir bide xwedê ji we rozî bê meselen hîro em aîlok li molê ne qiçkê min ewlodê min heye ekonim ser gişto ku derxînim xêre xwarinê me vexwarinê me û mesrefê me yek e. Ama loyî te li dervayê te kê herê şûnê loyî xwe bidê no meşê. Loyî te êkê bidê şûnê te no bê. Her kes ewê xwe bidin. Ne wezonî. Ama wextê fî hal loyî te mekin fuqareyê û vê ro tiney şûnê gênde ti bidê Xwedê Rebbil Alemîn Erhemer Rahîmîn. Îzen û çi sual heyî ji min re yozmîş kin bi telîq do ez zî cewabê we bi we dim înşaellah bi şekil mufessel ji me re dua bikin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi teala we berekatuh. Em herin telîqat.